Li hola çaverêkirinê ye bo çareseriya nexweşiyekê ku wî qet çaverê nedikir di vî temenî de tûş bibîtê. Ez mewalîd 1977 im. Berî heyvekê heyvek û çend rojek me hestî pêşanê kir singê xwe. Min got çi nîne teşenucat in, tiştê tosan e, ji ber cigara ye. Wala min wereqek nivîsa mew'edek min bo min çêkir xesta azadî. Ez hatim bar ez deh pêngava neçûm gote min tu pêdivî qesterê. Peydabûna nexweşiyên dilî li temenê pêşwext bo vî nûjdarî bibû cihê têbîniyê ku derencam dest bi vekolîneka zanistiya pizîşkî biket û derencam jî zengeka metirsiyê lê da. Me nêzîkê 445 nesaxa me vekolîn ser kirin. Me dît şwa wa nesaxa projeya 31 sadê eşwa mirova bûn evêt êşa berwext heya dilî. Got def me layê zanistî ve em hesab dikin heke jiyê zalamiş 45 saliyê kêmtir bît û jiyê jinê 55 saliyê kêmtir bîtin em bêjînê êşa berwext. Me dît li def xelkê me li Kurdistanê bi taybetî li bajarê Duhokê me dît ev rêjeye geleka bilind e. Piştî vekolîna zanistiya nûjdarî li govareka zanistiya Brîtanî bi navê BMC belav kirî û ev nexweşiye berawird kirî digel çend welatan nûjdar gehişte encamekê metirsiyê. Me dît ev rêjeya hey 31 sadeş nesaxet me ku êşa berwext heya dilî ya demarê dilî تقریبا پترترش سرانسری جیهانه پترترش اوروپا پترترش امریکا پترترش هنده پترترش صینه پترترش دولت دوروبرت مهر اوسا. دکتۆر ئەمین موسا تایبەتمەندê nexweşiyên dil û hinava hevdem mamostayê kolîja pizîşkî li Zankoya Duhokê hokarên vê nexweşiyê diyar diket. Kêmbûna ya werzeşê û ya herekê û livînê li def me ew jî ya kêm e. Xwarinin mesela nexwarineka sirûştî ye ne ya sihiyetê te xwarin ev tişte hemî dibine hokarê hindê ku ev rêjeye bilind bibîtin. Nûke hişyarê temen 38 salî piştî qesterê gotinek heye. Ez wek amûjgariyekê li cihêla dikim. Ez hêvîdar im hindî pişê xwe ji cigarê bidene paş. Li goreyê gotina nûjdaran her kesekê nexweşiyên dilî bo peyda bibin dibîte bargiranî hem bo hikûmetê hem jî bo xêzanê. Vekolîna zanistiya nûjdarî li dûr peydabûna nexweşiyên dilî li temenê pêşwext li defalatiyên Başûrê Kurdistanê êk peyam didete hikûmetê ew jî eger rêkên xweparastinê li def welatiyan peyda nebin dê metirsî li ser asayîşa saxlemiyê li paşa rojeka nêzîk peyda bît. Abed Reşavayê Rûdaw Duhok.